چمی بدرد تجیبندا و رشکزب چمی بسوش هرکاندنا دما سور گوش ندل خوش نجی کیفه بجوش زاریان بیجیانک جوش سری هلدار دجی سرخوش جهیرا ببخت بون قربان گلین بوش بوش آوا فراتا یاشار کمال bu nukutên nivîsên xemgîniya rengê şîne ku qet neboş bê însanên dilexweş. Dilexweş bi qeyînên ji bo aşitî tijî coş, rihê binoş û coş dema biratiya bê teq û rengên bo meya serxweş, ya tîne windahiyên de afirîne soş kure soş. Bangek ji nav avê tijî pêlên hewaran bu zarokên alan tevî dayîkên hildarê peretkezeba bisoş diqînin nebin serxweş nebin dijminê biratî ya dema pêk hatî sedema her alî coş neherikin seriya şaş ya dişkîne şûşeya jiyanê ku neboş ew jiyana tijî mirov hezî و هاوردوری هوان به حس خوش نشمتن بل بساره خمین ودک پشمان و دجمن خو داوی لبدانی تجی سوش و هر کاندنا هر آوا بنو قطا شینه بجوش نزورن بل بداریا بگونا بجوش نبگوله آنجی داسی و دارین سرلاشه yad be jiyana her alî bu kovanî pêşe rojek nexweş gel jiyan ji dayîkan zan bi rûyê ken û xweş di her zayîna bi dile germe û xweş veneguherin rengê nukutên ava şînê ya çemê firatê ber bi koze ser laşe tîne êşe soş bibirînin ji dîrokê û kuştina însanan felek jî bû dilnîgeran û necoş her serdemin naxweş ger dixwazin bi her ware bûne bibin tevî alî û welatan her bi hawirdoran dilê coş û xweş her bêjin her bijî çareserî û deste serkeftinên birîn hewlê însanî xweş bê herikandina termên birayên di nav ava firata dergûşa her hebû ji bo cîhana bi însanê xweş û çoş.